Rewşa koçberên Serêkaniyê yên ku li kampan dijîn bi bahoza berf û baranê pir dijwar bûye. Çandırên ku lê dijîn tije av bûye û zirar gehiştiye kel û pelê wan. Koçberan diyar kirin ku av ji jor û jêr ve derbasî konê wan dibin. Herwiha banga alîkariya lezgîn û destwerdanekê kirin. Av ji jor û jêr ve derbasî konî me bû. Hundir û derveyî kampê bûnewe kev. Cilên me, nivîn û kel û pelên din hemû telef bûne. Xizmetên tenduristiyê kêm in û rewşa me a madî zehmet e ku em dermanan bikirin. Mazota ku didin me têra me nake. Bi destpêka zivistanê re 106 lître mazot li gorî 4 beşan hat belavkirin. Her malbatekê her 10 rojan 40 lître mazot werdigirt. Rêxistinên mirovî piştî beşa çara ya belavkirina sotemeniyê rawestiyan bi hinceta kêmbûna alîkariyê. Divê çadir werin guhartin. Mazot bi awayekî têrker were pêşkêşkirin. Her wa nivîn û kelûpelên ku ji ber baranê telef bûne bêne dayîn.